Di salvegera damezrandina zanîngeha Duhokê de doktoraya şanaziyê dane bi civaknas û nivîskar Îsmaîl Beşîkçî. Ji ber lêkolîn û karê ku li ser doza Kurdan kiriye, zanîngeha Duhokê doktoraya şanaziyê daye wî civaknas û lêkolerê navdar. Serokê zanîngeha Duhokê got Beşîkçî di nava lêkolîn û karê xwe ya akademîk de rexne li reftara dewleta Tirkiyê li hemberî gelê Kurd girtiye. Li ser vê yekê jî hatiye girtin û gelek zehmetî dîtine. Herwiha ragihand ku wî hişmendiya regezperestiyê li hemberî gelê Kurd şermezar kirine, pirtûkên wî parastina mafê gelê Kurd dikin û bi taybetî faktera civakî ku wêneya Kurdan li warê civaknasiyê de şîrove kiriye û baweyekî zanistî rewşa civakî û jiyana Kurdan li rojhilata navîn nirxandiye pir girîngin. Di heman merasimê de pêkerê Beşîkçî jî li zanîngeha Duhokê hate danîn û doktoraya şanaziyê bo Beşîkçî hate baxşandin. Bilimin gelişmesi önemlidir. Peşketin azanist giringe. Zanist dizanin gaha duhuk ede peşrikeve. Zanist realiste. Mijara Kurdu Kurdistan'ı bete gehin zanisti tenir khandin. Be bu her yamin, de peşaruj ede zanin gaha duhuk ede betaybeti, navenda Beşîkçî. Kudubin siwana zanin gaha duhuk ede ye, de lekulinin ciddiyetir, lese lekulinin mirovi bike. Be ditin amin, de ve efiyek bebe erka zanin gaha duhuk ede. Bu benim kanımca, Duke Üniversitesi'nin bir görevi olmalıdır.